Grupên çekdariyên li Efrînê di karê diziyê de berdewam in û vê carê dest bi diziya kalûpelên dizgehên hikûmî û xizmetguzarî kirine. Ji derek taybet ji nava Efrînê û nexwestnavî wî eşkere bibe ji arkire ragihand. Grupek çekdar duh bi danê sibê an ku çaram roja cejna Qurbana Pîrûz têlên elektrîkê yên navenda bajarê Efrînê vedikirin û ji xwe re dibirin da ku bazirganiyê pê bikin û bifroşin. Ji derê herwa dazanîn ku grupên bi karê diziyê radibûn, bi bê tirs karê xwe dikirin, bê ku tu alî ji berpirsên Tirkiye yan polîsên leşkerî rêgirî li wan bikin. û duh di çarçoveya beşdariyê di bulteneka arkê de, Mustafa Ebdo endamê Encumena Xwecihî ya Navçeya Şera ragihand ku ji ber diziya kalûpelên elektrîkî yên bendava meydankê ziyaneke mezin gihîştiye bendavê û ji kar hatiye xistin. Di 12 tebaxê de jî çekdarine ji Sultan Murad keblên veguhestina elektrîkê nêzîkî dwara Newrûz vekirin û ji xwe re dizîn, tevî ku xelkê wê taxê hest bi diziyê kirin û tevî derbasbûna dewriyeke ji polîsên leşkerî û rûdana şereke defkî lê karê diziyê bernedan û careke din vegeriyana diziya xwe. û ew dizî sê demijmêran berdewam kir. Bi diziya têlên elektrîkê metirsiya birîn û tunebûna elektrîkê li Efrînê drûst dibe û herdem Banka Welatiyên Efrînê ew e ku karê diziyê were rawestandin û dezgehên hikûmî werin parastin.